Çax û demê we xweş be guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM. Em bi we re ne bi xelekek nû ji bernameya gundê me. Xeleka gundê me ya îro li gundê Tirbe ye. Yê ku dikeve rojavayê navçeya Dirbêsiyê, dûrî wê bi derdora 15 kîlometre. Gundê Tirbe topraxa wî derdora 5000 kîlometre. Îro me berê xwe da vî gundî ji bo ku em nas bikin kî gund ava kiriye, navê Tirbe gelo ji ku hatiye, malê destpêkê yê ku hatin lê jiyan kirin, him jî gelek agahî derbarê jiyana ku li vî gundî derbas dibe. Bi me re bin ta ku hûn bêhtir ser gundê Tirbe nas bikin. Ekîpa Dirbêsiyê FM derbasî malekê bû. Li gorî ji me re hat gotin kalê di vê malê de ê herî bi temen mezin e li vî gundî li gundê Tirbe. Destpêkê em silavê li te bikin. Merhebe ji te re kalo. Serçavê min elo selam ba min sax. Çawa yî baş kalo? Sax bi qîza min tu tu hevalê xwe sax bin. Min sax heval sax bin em şikir em sax in. Wey sax bin gelekî spas ji bo te. Kalo destpêkê em te nas bikin navê te. Navê min Emerê Elwar mala Sîno ye. Serçava. Xwedê bi çavê we re be. Sax be. Kalo em dixwazin hinek melûmat, hinek zanyarî derbarê vî gundî de tu bidê me, gundê Tirbe, dîroka wî, navê vî gundî, kesê ku destpêkê malê li vî gundî jiyan kirin, çend salê vî gundî ye, hema bi giştî agahiya ser vî gundî bi te bidin. Ev gundê me ez ê belkî nêzika 60 70 salî ava bûye. Belê. Me vê çaxê Bîr tune bû. Jina bîr dikolan û zilama jî alîkarî dikir. Gund ava kirin me holik lê kirin. Holik yanî dar me diçikandin û konika me diketinê heya me xanî ji xwe lê dikirin. Hûn ji ku hatin vir? Bakur me hatin. Belê. Erê wele. Hûn çend kes bûn wextê hûn daketin hatin hûn gundê xwe li vir ava bikin? Wexta em hatin vir ewil em hatin Kurkundê. Hatin Kurkundê. Me gund wir ava kir. Îcar wir em neqilîn vira. Wexta em hatin vira em şapên şapên mal bûn. Du bira sê bira bûn em. Ew navê wan malê destpêkê tê bîra te? Eh, navê wan tê wek jê Hec navê jê apê min navê wî Hecî Osman bû. Yekê Cewza navê wî Hecî Dawid bû. Li Kurkundê navê wî Hecî Hisên bû. Vana zilamê mezin me emrê wan wiha bûne ser sedî ketine, 120 sal ketine. Vana apanê me ne. Va ez jî gihaştim wan. Yanî tu jî bi wan daketim. Erê ez jî bi wan daketim. Tu jiyê wê tarîxê de ew tişt tên bîra te. Eh tên bîra me were. We çend xanî ava kirin destpêka hûn daketin vir? Wexta me daketin wela ê me bi xwe me li bira min sê xanî ava kir. Min xera dikbû min dî jî lê dikirin. Çima te xera dikir? Lazim xera dibû. Eva jî xera bû wir ket. Va min lê kirin ha go gip û çem tavî bilo ketin. Wa min ji xwe dîsa min lê dikir. Kalo we ev nav tirbe. Çima ev nav lê kir? Ne min lê kir, belê êj min mezintir lê kir. Ha yanî berî hûn werin nav lê vî gundî kiribûn. Nav nizanim, ez nizanim. Ez zanim em hatin apanê min got navê gundê me tirbe yî. Bavê Muxtar ava ye. Apê me yê mezin bû, birê bavê me bû, navê wî danî tirbe. Kurkund jî danî kurkund, erebî divê tilbû. Em navê tilbû, tilbû em diyên kurkund. Hûn çi eşîr li vir li tirbe ne? Eşîra wala em Sarxanî ne qîza. Saroxana ser çava. Ser çava sax be. Dibê eşîra Saroxana pir fire ye. Pir fire. Hûn her derî bela bûne. Bela bûn pir fire ye. Hacı Xulî Sarxanî ne, Cewda Sarxanî ne, Kerbetilê Sarxanî ne, Sarxor Sorsor Sarxanî ne, Tarha Sarxanî ne. Manan giş gundê me ne Sarxanan tê de ne. Ana Kerbetilê Sarxanî ne ew jî mervê me ne pismamê me ne. Kerbetilî merivê me tê der nêvî safa nêvî xerîb in. Erê wan. Kalo gundê dora gundê tirbe çi ne? Mesela rojhilatî wî, rojavayî wî, bakurî wî çi gund li dorê ne? A vaya çiya vaya gundê ew jî gundê Mala Sîno tê de yî, Hecî Hisên Mala Sîno, bavê Hemî tê de yî. Yarê ew çend merivê me ber hêla bayê xerbî çend malê me kurmaca tê de ne. Qubila me ew jî kurmac tê de ne. Çi gund in? Talayî. Tala. Talayî, Burhaniyê. Ev hêla me Heremeş gundê Mala Sîno tê de. Mala tê de. Em Bakur Sûriyê. Tu dikarî ji me re behsa hinekî jiyana xwe ya berê bikî, we li vî gundî çi kar dikir, jiyana we çawa derbas dibû, we şevhêrkê xwe çawa li dar dixistin, rûniştinê we çawa bûn? Xiza me em berê li vira em hatin vira tişkî me tune bû. Belê. Erdkî beyar bû. Me ji xwe re dewa ga hebûn ga. Ne xan ga hebû te ne ga dîtîn te nedîn ga. Min nedîtî lê min pê bihîst. Na te golik te nedînî. Belê. Ha bavê golika. Belê. Me bavê golika co dikirin. Xistinê erd me pê erd qelaş co dikirin. Û me ji xwe genim pê bar dikir. Erê. Û Xwedê rehm dida şîn dibû. Îca dehs hebû me zira me bi dehs çê dikir me bi desta diçinî ji xwe. Te bi xwe te ev kar kiriye? A, dehs me diçinî me dikirin qefil. Îca deve hebû. Deve anma ji me te dî torin. Belê belê min deve dîtî. Aywa te dîtin. Wan deva me genim tanî malê. Me dikirin bênder û givî xanî. Îca cercere hebû. Bi qantir. Belê. Me dixistinê û car cara ca me gêre dikir, me hûr dikir. Heya ji bo bi kayê. Me ba dikir. Kay diçû genim dima. Belê. Hûn xweş we kar kirî. Erê erê. Me me ba dikir. Ka çû genim dima ca me dikir nifqa ji xwe me dixwar, me ji xwe difirotin, me pê kiswetê xwe dikirin ji xwe me ji xwe me digeran. Belê. Niha her ku demsal dihat guhartin. We kar cuda cuda dikirin. Mesela we havînî çi kar dikir, we zivistanî çi kar dikir? Zivistanî we qîza me re zivistanî kar tune bû. Kar tune. Kar tune bû zivistanî. Belê. Zivistanî ki çar kulekê xwe ber kuleka bû ji xwe re. Kur milekê Te xwe. pez xwedî kirî? Na wela min kulek xwedî nekir. Pez min xwedî nekir. Ê kulekê wan hebû ji xwe re şer heb diçûn ber xwe re êm dikirin û sibê derxistin ê ber tanî êm dikirin. Belê. Bes ana biharî havînî Xir li ber bûn. Çar neçe kulekê min tev xelkê dikir ji xwe. Ji van hebûn me di bera nav wan da ji me re xwedî dikir, me ji xwe re doz basê wan dixwar, şîrê wan rû me dixwar. Çûn û hatina we ya gundê derdor yan çûn û hatina we û dirbêsiyê hûn çawa diçûn û dihatin berê? Berê xizan peyatî em diçûn. Peyatî. Em peyatî diçûn. Gundê we çend kîlometr dûrî dirbêsiyê teqrîben? Ji bira wela em dêrkê 15 kîlometre. 15 kîlometre. Û topraxa vir çiqas e ya? Topraxa gund yani. Ha bi giştî. Topraxa gund ez ê belkî 5000 dolar. 5000 dolar. Di wê derdorê de. Erê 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 me wê dorê. Belê. Hela pênc dolar. Îcar hûn peyatî diçûn û dihatin. Peyatî diçûn. Îcar wê dawî heywan çêbû. Heşê te gozna te em xirab sar dibû. Îcar em bergîra sar dibû. Me erebe çê dikirin. Îcar wê dawî turbê jî çêbû. Em çû dihatin. Belê. Û got tiştek ji wan lazim be meselen ji alî çandiniyê wa ve hûn li vir ji xwe re diçînin ya hûn tim dirin qista beled dikin dikirin? Na wexta ji me lazim be çi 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 ji me lazim baye? Wek şînkayî. Şînkayî hewş mewşa hebara me ji xwe re mal dişandin ji xwe re. We bexçe jî danîne? Erê ana we hewşa me bexçê me hene ji ewil me ji xwe re datanî. Derga me bîr dibe me ji xwe datanî ya bacan em nakirin em xiyara nakirin. Ev her tişt hûn ji malê ye? Ez em dixwe ji malê em dixwin. Belê. Xwedê diqedîn wala qîz. Belê. E kalo ana rûniştinê we ê berê wextê hûn rûdiniştin hûn li ku kom dibûn hûn li ku rûdiniştin hûn çawa kom dibûn? Oda hebû. Eywa. Oda vî gundî heye? A oda heye. Û hîn heye? Anha jî heye. Eywa. Oda heye û qehwe û kula kulav raxitî xalîçe raxitîne sobe li erdê de ne mêvanê tê bê wê derbasî odê bi ê xwarinê xwarinê bandê ê qehwê qehwê bandê ê ji xwe tehlîl bibe tehlîl bibe. Oda heye. Û hîna ev wan seyl oda we ya gund. Wala heya niha hebû hebke anha kêm bûyî ne wek berê. Belê lê berê hebû. Berê pir bû. Her berî çend salekê jî hebû yan na? Erê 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 berê berê sar sar ke berê sê çar sala hebû. Kalo berê wextê hûn rûdiniştin we çîrok ma çîrok e salif we tiştê wilo ji hev dûr behsê nedikirin. Behs dikirin kiza me îxtiyar bû. Tiştekî berê nayê bîra te. Çîrok yan salifin berê nayên bîra te Kiza gelo? vî şê min nemaye wala. Çîrok dibê. Na ji gotinê te xwanê hişê te li ser te ye. Erê keçik dergîsiyê wê hebû. Wê bişand ser cerdê ji bo bikuje bavê keçikê nedê şerqî bû û bana Sulman bû. Dilê keçika şerqî ketê dilê keçika Sulman ketê şerqî. Ne xwe bidê û cerdek heye tu min sax bike ez ê qîza xwe bide. Her roj wê dinayê. Îca keçikê ba kirê. Ba dergîsiyê xwe kir. Gola merre ser cerdê cerd giran e. Merre law, merre law birê merre law merre tu dergisiyê min e dilê min te yê kir re kir. Keşke keşke. Guhdarî nekir. Goftê za filan kes bi xwe re bibe, got birê heft keçika ye. Got za tê kê bi xwe re bibe, tê kê bi xwe re bibe, çû ji wê de nan. Îca xwe da berê herê, ca ba kirê. Got law dewrêşo, got were mala bavê me mêvanî. Got wele ez te hez dikim, ez ji te şecêke miya sor a ber beranî. Got bi Xwedê xwe da ca were bavê min got la ka miya we sor a ber beranî. Bizê miya dê wele şivên bû li wê de nanî. Ev çîroka Derwêşê Evdê ye. Derwêşê Evdê. Belê. Te ji kî bihîstî? Kî ji te re gotî berê vê ye? Weya dê çîka televîzyonê derdikeve. Eywa û te ji wan girtî. Saeta te xweş bê. Ez pirsekî din ê ji te bikim kalo. Tu ji jiyana berê hez dikî yan ya ana? Jiyan, heyata berê xweştir bû yan a anha? Wele qiza min ji min re a berê xweş bû. Çima a berê? Berê pîreka me hebû. Ez can bûm, hespa me hebû, deva çe stûyê min de bû, tenga min li ber min bû, ez çûm Iraqê bi tengê bi hespa ez çûm ez çûm Şingalê. Bi hespa xwe ez çûm Şingalê nav şerqiya. Navê hespa te çi bû gelo? Kiroş Elbêda. Kiroş Elbêda. Kiroş Elbêda. Te ji ku kerî bû? Min mîzer mara mîzer kirî. Mezinê şemara. Min ji wî kirî hespa min mişhûr e. Çend sal e li cem te ma? Gelek sal e cara tu bêjî Hespek filan kes dê mîna ku şerbê dara bi çiş bi çiş ter dibêje. Serekê hespa ew bû. Beza bû. Beza bû, xurt bû. Û tu çû Şingalê çi gelo? Wala çûm Şingalê qaçax min tanî. Pakêt anîn, min xirar ji xwe tanî. Pê eşeta zarokê xwe pê dikim. Di min stûyê min de bû, tenga min li ber min bû. Şeş şeva çûm ser pişta mîna xwe. Şeva birê min bir min got şeva hefta de hatim ez girtî me. Ya ez kuştî me ya ez girtî me. Berê wilo zehmetî hebû tu karî de. Ji anha ji mir nexweş kar mir çi xweş. Berê berê ez xortkê xweşik bûm ez xortkê bedew bûm. Ana çavê min nemayê serê min gurî bûye. Berê simêlê min bire bû simêlê xwe eyd ter bû. Simêlê min albir bû wala. Yanî berê simêlê te jî hebû. Simêlê min wekê heso meşkînî albir ava dilê xwe digiran. Dilê xwe digiran. Dema çend ber min de bû tu zanî ser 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 xwe min qaşaxî dikir. Ka can her min çi xweş. Ê tu berê mîr bûy? Berê wek axa bû mîr bûm wala. Wala ez axa bûm. Wala xwe datin ferca min. Ji ber xweşikbûna min. Xelkê digot xwezî me ev ev xortka bikiraya. Tu dîsa jî xweşik e ha. He? Tu dîsa jî xweşik Ê wala qiza min ez yextiyar bûm min emrê min 200 sal xweşik bû ji min re nemayî. Ê ma dizanê dibêjin her emrek û xweşikbûniyek wê heye. Bi zaroktiyê, bi ciwantiyê, bi mezinbûnê her emrek û Wala qiza min gorî yextiyar yani ez hepkê xwe xatim ne gelekî. Ne ne gelekî. Yani xta zama ma ez ê bêtir xweşik ba maya. Ez yextiyar bûm ma karim herim destmê bi zor destmê digirim me hela hela ez destmê digirim. Sihetek baş ji bo te hêvî dikin kalo. Saet xweş bê û rastî em kêfxweş bûn vê rûniştinê. Sax be qizam sax be. Merhaba ji te Riyadê. Çava ahla وسهلا Tu çawa yî? ولا الحمد لله Sihet çawa ye tu والله baş î? تقاد تقاد الحمد لله Ê de elhamdulillah. الحمد لله تقاد Yadê ez dikarim navê te nas bikim? ناویم سبحية موسى Sibhiya heqa navê te xweş Yadê. Bira. Em Kî ev nav li te kiriye? Em berê wan min kirî. Em çûn textor îsal textor got got xaltîkê got welleh eyn tu bi sibêr çêbûyî. Got çaya bû? Got va navê te xuyayî. Sibhiya. Em got nayê bîra. Tu bi sibehar çêbûyî dayika xwe nepirsiye. Na min negotî. Emrê te çiqas e Yadê teqrîben? Teqrîben 65 dor wê dorî. Belê, emrê dirêj bê. Tu ji kî derê hatî gundê Tirbe? Tilxezîl. Ji kîjan Tilxezîl? Ê Şêx Musê Newaf. Ê Şêx Musê Newaf. Tu hatî vir. Ev çend salê te li vî gundî? Welle hema tu karibê 46 heft sal bû. 46 sal, 47 sal. Emrekî dirêj e. Erê erê me hîn em em çûk bûm hatine. Belê. Emrê te çiqas hebû dema ku tu zewicî? Welle deqey bera 16 bi belkî negiyabû 17. Belê. Yadê ev emrekî te ji xwe te got derdora yanî çel salekî tu li vî gundî yî. Ez dixwazim nas bikim hinekî ser jiyana te li vî gundî, berê we çawa dikir li tirbe, we çi kar dikir, niha hûn çi karî dikin? Berê me me çi dikir karê me kulek bûn. Û me kulek didotin lê em diçûn pûş av dînemo tune bû. Bîr bû. Bîr bû firne. Bîr li vî gundî hene? Erê. Ji ewiliya xwe de. Erê du bîr li vir bû. Belê. E ê me kulek xwedî dikir. E me kulek jî me me ka dida hevdû me bênder hûr dikirin me. We bi çi hûr dikir? Bi qantira. Qantira. Cercere û Cercere. Û qantir e me pê hûr dikir. Te jî li ser kar kiriye yanî? Erê me gelek kiriye. Ne zehmet bû ser wan? Ê mielimî bûn. Ne. Havîn ne havîn ba me pûş dixerita me da hevdû me bênder hûr dikir me ka îşa hûr dikir ya me ka dikir dikir şalika pirca şalik çine. Me dikişand tu bê ji dûr jana me tanî me dikir loda me da digirt lê herî bû em netebitî. Pir westiyane. Û gelekî erê. Û karê wekî din jî te nekiriye? Karê desta ê meselen meşk bê, tevn bê, tenûr bê. Ama me meş me radû deh cî dew dikila. Em şal diket piyê me. Û te meşk jî ser destê xwe çêkir? E erê wele. Zehmet bû ya hesan bû çêkirina Na na ne tahde na ne tahde. Di çend roja pê ve dima heya çêdibû? Wele me me rehê xwe ê me hinek reh bû hinek jî qeşûv bû ê ê ê Hinara lê qalkê hinara hinek hinek jî reh bû me bin erdê em diçûn reha me dikola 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 heta ew rehê bi xernûbê derdiketin. Me îja ew rehana jî me me tanî îja me kevir me kevirek da tanî bi çakûç me dikuta heta ew qalkan jê radibû. Îja me qalik hûr dikir hûr dikir me dikir firaxikê me dikeland. Heya êvarî me dikeland û carna me hêk jî davêt nav. Me hêk davêt nav ew hêkan dibûn wek tu derman bike. Erê ji bo eşk bibêjî ne? Xweşik dibû xweşik ji bo xweşik dibû. Erê. Me werê jî dikir. Îja taliyê me ê meşkê xwe çêkira me dikir nav wê ava. Ew teyî tîr dibû ha. Me dikelan tîr dibû. Uja çar û pênc roj wir didima. Uja me jê re got hûrik. Îja hûrik jî hebû. Îja me wa jî me îja bed derxista îja hûrik bikira ew ji doriya me dikir bin kevir. Heya îja dibû wek kulîlkî. Erê. Te got te karê tevnê jî kiriye. Me tev jî çêkir. Tevn çawa bû? Te çawa li ser kar dikir? Tevn ana. Xweş bû, sehil bû, çawa? Wele me re teebî. Ma ça hema heya êvarî e rip û rip û rip û rip piyê me hema hay me wa dikir. Tevn çawa ye gelo? Tevn me re hewa digerînê hewa ku mesela tu ji vir du kevra datîn darekî û li wir jî yek werê çêdikî ja me re radyoyê li gulokê hêriyê. Me dibir wir û me ji vir tanî vir, me dibir vir, me dibir heya te dî awerê pehn dibe. Te hirî jî rîsiye? E me hirî jî, me tevn jî, me tu bê çi kar me kiriye. Belê. Me gerê wele me giş kiriye. Belê hûn jûn çawa kom bûn, hûn li ku kom bûn li vî gundî? Kombûna we li ku? Na kombûna me tu malê derneketin. Hûn kom nedibû mesela? Na. Me li malê çêkir. Ber bîrê hûn rûnediniştin û qala tişta berê Ber bîrê berê çi em çûn ber kuleka jî. Hûn rûdiniştin Em şer rûdiniştin. Hûn çûni bêriyê jî gelek. He hilo em çûni bêriyê lê. Gelekî çûy bêriyê. Erê wele gelekî heya bêrî hebû ana bêrî nemayî. Heya bêrî hebû em diçûn bêriyê û me me heywan didotin lê me xuta ewilî em çûn me xwarin dibe rûya digo çûn bêriya dudanê. Erê wele me xwarin dibir û We çi xwarin xwar dibir bêriyê berê? Her kê çi dibirin. Kê çi bibira? Xwarina berê çi hebû? Xwarina berê bilxur bû û hinka xurmet qelan, hinka dan çêdikir, hinka yanî şixulê werî. He werî bû. Û te kilana dan wan jî ev karana kirine berê? Erê me dew me. Hîn tu dikilênê dan wan? Ana ne na. Na ew wa giş çû. Ana îja me rûn çêdikir bi xesalî. Belê. Meşk û hay berê nema. Erê bi Xwedê û em teebîn hema hat dibêjim em teebîn em bi Xwedê em şev jî em ranediketin. Me digot hela ev êvar em ê vî karê xwe bikin û ji bo bi ro em karkî di bikin. Û bi ro hûn saet çi ji xew radibûn ji bo hûn dest bi karê xwe yê Şeveqê em radibûn. Me em radibûn me li bê dikir û em. Berbenga sibeha yanî. E e erê berî ro derkevo em em radibûn me li bê dikir. Me jî karê xwe dikir. Te heywan jî xwedî kirine pez wan, te derketî ber wan, te xwedî kiriye. Em çûne berriyê, me heywan xwedî kirine, me tu bê çi me kiriye, tu bê çi me kiriye. Em bala xwe dayî vî gundî heqasê çêçik û mirîşk lê hene, tu jî çêçik û mirîşka xwedî dikirî. Bi Quran me me kome xwedî dikir, ana va tune ne. Nexweşî dernakeve nav wan re. Ê em derman didin wan, em derziya dikin, li wan dixin, namirin. Eywa, ji bo ku nexweşî nav wan de bela nebe. Erê erê hinek dimirin jî, hinek heba dimirin, hinek namirin. Belê. Erê bi Xwedê û yanî me kar kir gelek. Me gelek kirî, me gelek em teebî. Tu dayikek me ya kurd tune û ku newestiya bê. Yanî rastî hûn hêjan e, qewet bê ji we re. Û rehmet lê bavê te be înşeallah. Em gelek teebî nê berê yadê. Belê. Yadê tu mereqe dikim kil te xistî çavê xwe, rastî gelekî li çavê te dike pir xweşik e. Kil ji bo çi hûn dixin çavê xwe mesela? Mane ê berê elimî bi nexênê ê dixwere, dişewite yanî werê timî dixwere timî dêşe. Em mere dixê elimî mere dixê. Heya ana tu dewam kirî ser tu datînî. Ana. Tu rojane dixi çavê xwe her çend roja. Na na her ro. Sibaha. Her ro yanî nîro bi êvar bi vî wextî bi kînga. Belê. Em dixênî. Erê wele. Tu elimî serê yanî ana tu bê kil nikare. Na wele. Newloyê. Na wele em nika ana va qetra du ciha dixêmê heta kil nexêmê qetra ev qet kila ji qetra muhimtir e. Belê. Tu elimî serê. Elimîn elimîn em dixêm nexêmê tead teab çavê. Belê silametî bê ji xwe. Ya dê ez pirseke dinê jî ji te bikim. Berê wextê ew nexweşî hebûn mesela wek sorik bûn yan mêkitok bûn go bela dibûn we çawa dikir? Mesela berê wek ana ev textor bijîşk û ev dermanana tune bûn. Ya dê derman tune bû ya dê derman çi bû? Wele Xwedê Teala hema wan rehet dikir. Ne. Wele me çi dikir me tu We wek dayika we tiştek nedikir. Dayika me jî wexta ma dayika me jî ev kar kirî we. Ev kar pêş kirin ên wî kutok û ev xurî û ev wana. Ê gelkî li wan giran ba dibirin texto derziyek wê li wan xista wê baniya malî. Belê. Û meselen ku heraret wan hatiba ser zarokê we, we çi dida wan? Bi Xwedê çi tu hebî etfala me digot hebî etfala bîn. Hebnî wa pembik bû hûrî bû ya etfala. Me da wan. Xwedê şera me ra me da wan. Belê. Ev bû. Te vir xwe deqandiye. Nerê. Kî ji te deqandiye? Wele ca me. Ca te. Ê ji bo çi ev deqandin? Tu gelo dizanî? Ya ji xwe hema wilo. Werî qey ew jî qey qey adet bû. Ana hevalanê te ê cîlê te de hemî di emrê te de ew jî wecihê wan hemî deqandî destê wan. Erê erê ew jî deqandî nigê wan wecihê wan. Mesela heger yekî nedeqandî vana çê nedibû ne? Belê dibû. Dibû. Belê. Bes bêhtir we dideqand. Êk bideqîn ê nedeqîn kêfa xwe bû. Erê wele. Bes xweşik e ha. Erê ew jî adetek bû. Erê ana ev adet nema hîn xel nema deqan xwe dikin. Êk lê kirine poşman bû dibêje biçe me yê bavê te. Û ê te jî tu wilo dibêje? Wele me ew jî werê dibê. Erê bi Xwedê. Belê. Saet xweş bê yadê. Saet xweştir. Ahlen û sehlen. Civatek xweş li vir geriyaye, em jî me xwe li civatê girt ji bo ku em wan jî nas bikin him jî em sohbetê bi wan re li dar bixin. Destpêkê em kesê ku li vê civatê hazir wan nas bikin. Merheba ji te. Emîn merheba ser serê. Çawa yî? Sağ ol bas Em dikarin te nas bikin? Navê min Welîd Elî ji gundê Tirbe. Belê tu ji vir î? Belê. Belê ser çava. Em te jî nas bikin? Belê navê min Elî Hemo Sînoyê ji Tirbe. Belê ser çava. Ji xwe silav ji bo te jî. Hûn çawa ne halê we baş e rehet e? Sağ ol baş elhamdülillah. Tembûra te jî îro bi te re hazir e. Belê. Em destpêkê temenê te nas bikin. Emrê te çi qasê ye? Emrê min 46 sal. Emr dirêj be Rabbî. Tu ji vî gundî yî, tu li vî gundî jî çêbûyî. Belê. Hûn çi kar û xebatê dikin li vî gundî? Xwedê karê me zîraet. Tu zîraetê dikî? Belê. Karê zîraetê. Berê bambû me bambû hebûna nemayê. Xwe dirayî û genim û ji kar marê werê karê rojava. Ê mentîqe herêma Dirbêsiyê tu dikaribê ji zîraetê yanî. Belê û zîraeta li gundê we tirbe çawa ye? Avî ye bejî ye? Avî. Avî ye. Edî jî heye em bejî jî heye. Edî jî heye me avî ye. Xelebî avî ye. Belê. Îro tembûr jî bi te re ye. Belê. Tê ji me re mezûfakê lêxê û ji xwe tu jî tê ji me re mewalekê bêjê. Ne wilo ye? Belê. Ka tê çi ji me re lêxê? Xwedê hema hûn çi bixwazin. Ka tu çi dixistî bala xwe tu ji me re lêxê lêxê. Dest û tiliyê te sax. Bijî te ji me mewalekê ji me bêje. Te çi mewalê ji me bêje? Şînê gûyê ev heft rû heft şevînê jana la pê nalê. Serê vê sibê dinya bimijî la bi dûmanê dawilek lê dikevê dengê wê bi giranê la bi giranê. Keçê me tev xemilînî her du çavê xwe kildanê dîsa çibûye agirîna çibûyê pêşmergê me li hev civiyanê. Xeber anî şehîd bûyê qehremanê Hemzê Şêr û pehlewanê Dê hawarê kela dilê Hêrzanê Derca belekê diya Bazê serê zinara Şêrê cengê giran Hemzê me gelekê Lav sond û peyman Di riya we de Vaye em dişopînê Tola bezê damiqînê Vaye em dimeşê Ser xwe û nêzîk bûyê Jiyan bûye serê tundê. Deng û teliyê te sax bin. Ev mewala Xelîl Xemgîn bû. Belê gelekî xweş bû. Ji xwe silav ji bo te jî û ji bo Xelîl Xemgîn jî û hemû hunermendê me jî. Rastî we hinkî faciayek girt ser me em jê neame. Lê baş bû xweş bû saeta te xweş be. Ez pirsekî ji we bikim we her diya kum wek hevdû li xwe kirin. Belê rast e. Ev taybetmendiyek we ye yan? Bi Xwedê em pev kar dikin, karê xwe de em pev dikin. Ema em çûn bajêr. Em çûn bajêr me dît me got Xwedê me her dimê ji gerek. Wek hevdû xwe Bira bira wek hevdû. Û hûn hev re jî dixebitin. Hevaltiya we jî xurt e. Hevaltiya me jî germ e. Hûn ji zaroktî ve bi hev re ne. Belê. Ê niha ez deqê zarokê we jî hevalê hevdû ne ne wilo ye? Ha teqrîben e. Girêdan girêdana we bi hevdû heyî wekî malbat jî. Ji ber ku em tev jî me ma nêzîkî çelîm zewicîn. Belê. Zarokê min jî hîn hûr in û wî jî hîn hûr in. Belê. Xwedê wan ji wer bihêlê. Sağ ol. Wilo tiştekî xweş e mere emrê xwe bi yekî re derbas bike bi hevaltiyekî rast û bi hevdû re heval bimîne û zarokê me re jî fêrî wê çandê ku hevaltiyê bin. Tiştekî ji hevaltiyê dinyê xweştir tune. Û hûn bi hevdû re elimîn tembûrê jî. Xwedê em pev re elimîn belê. Hûn çawa elimîn? Xwedê li malê. Xwedê destpêk hema me teneke çêdikirin. Yanî hûn ne hûn li çav kesekî ketin hûn xwest bielimin. Belê çawa? Hûn li çav kî ketin mesela? Fenan hebû. Xwedê fenanî Ev Belê. Mewhîbe hebû yanî dê û dê dê û dê hepkî em elimîn bes me negiha. Ser textika me eh têl me têl. Yanî hûn li sebra xwe pê tînin. Cara hûn aciz bin, hûn li hev. Em ji xwe re li malê dixin ne wekî Ji zarokê xwe re. Meselen gundî li we kom dibin. Carna carna buharî carna. Te'lîla wan sehra de ne. Ço carna were lê dixin belê. 92 93 de ê min gelekî dengê min xweş bû. Hîn jî dengê te xweş e. Gerek e di vir de hûn zanîbin zirara çiqarê heye me re tecenuba wê bikin. Ez dixwazim pirsekî ser gund jî jê ji we bikim. Çend mal di vî gundî de hene? Wala dor 23 4 mal e. Û çend xanî ne yanî ji ewiliya hatiye avakirin? Xwedê ewil fire bû. Her him bi him elemê bar kirin. Ana dora 30 malî mayî. 30 mal tê heye. 30 mal heye ama ew hinek jî ne mewcûd in ana hinek Kurdistanê ne hinek Em têr nabin ji civata we ya xweş lê saeta we xweş. Ser serê min. Ser serê. Li Dirbesî malekê dinê bûn nav gundê Tirbe. Me xwest em wan jî nas bikin, hinek agahiya ji wan jî bigirin. Navê wan, çend salê wan vî gundî jiyan dikin, him jî jiyana wan û debara wan çawa derbas bê. Destpêkê merhebe ji te re. Ser çavan. Çawa ne? Sax. Dikarin te nas bikin? Ez Zehreddîn Layê Dayê Hemed Elî me. Belê. Em ji Tirbe ne. Belê, ser çavan. Em dikarin te jî nas bikin? Ariye, çar xelas. Ez Sebah im. Belê. Ji jî te jî ez mala bavê min e Borasênê. Û ez te lî hatim ji ve mala min. Ji Aborasên hatî Erê bi zewecê Aborasênê. Ev çend salê te tu vê malê? Dûr e. Belkî 50 sal qediya. 50 salê te. Temenê te çi qas e emrê te? Emrê min 55 sal e. 55 sal. Çend zarokê te nexasim? Zarokê min 5 zarokê min e û 5 keçikê min e. Belê Xwedê wan ji te. Xwedê ji te razî be yadê. Erê wallah. Em pirsek din ê jî ji te bikin xaltîkê. Heyata te, jiyana te li vî gundî çawa derbas bê? Te çi kar kiriye li vî gundî? Li vî gundî min gelek teab dî. Wek çi mesela te Yanî ziraetê, yanî çola, yanî tu kar nemayî min nekirî. Te karê mesela jin berê li malê jî dikirin, karê pez, karê Erê erê. Meşkê. Meşk, min dew kila. Na ez nizanim verê. Bes wek şixulê dew min dikila min çêlek hebûn, kulek hebûn. Te didot. Erê min do min dikila min çî dikir. Dotin zehmet yan ne zehmet? Wala zehmet e çawa ne zehmet e bes mecbûr bûn. Belê te her kar kir. Her kar min kir. Yani tu çi kar bixwazî min kir. Bes wek şixulê teraha, şixulê tevnê wan ez nizanim. Belê. Karê tenûr ma tenûra Belê ez zanim min a lê nanê tenûrî ê sê lê ez gişî zanim. Belê. Bes yanî şixulê tenûra çêkim ez nizanim. Te nizanim. Te xwe neelima. Ne em xwe yanî ez çêkim ez ê çêkim. Belê. Bes te nekirî karê xwe. Bes min nekirî karê xwe. Erê. Zeraetê wan tiştê wilo hûn dikin. Bexçe te da. Bexçe ana bexçe datînin bexçe yanî ma yanî gelekî baş. Erê wella gelekî baş yanî. Bexçe em hewşê ji xwe datînin. Ji bo hûn mesela şînkaya xwe jê bin xwarina xwe. Erê erê ji bo xwarina xwe nema diwefirê. Îja em bexçê xwe di hewşa xwe datînin em ji xwe re tedî ji bo ma pê bieyşin. Hûn kinkî dibê dema dayîna bexçeya de? Dayîna bexçe yanî ev ji kengî de yanî hema warê çîk dibe meha pênca wan em çî dikin em datînin. Aniha em jê dixwin. Jê dixwin. Û bexçe heya çi mehê heye? Heya teqrîben zivistanî. Her zivistanî. Erê erê em tedî zivistanî baran û şilî em kerkê xwe jê dikin berî baran berî qirê lê kin. Em kerkê xwe jê dikin û em hiltînin. Belê. Û tu mûnetê xwe jî mesela ji bexçê xwe hiltînî ne? Em gişî tirşikêya tedî a dextê em hiltînin, em hişkî yanî dikolin, em ji bo zivistanî gişî hiltînin. Ava behcana em hiltînin. Miloxiyê, Giş giş. Ema tu çi bixwazî. Gişî em hiltînin. Elhemdulillah. Ê mesela dayîna bexçe feydakê li kevaniya malê dike ne wilo diwefirê ne? Erê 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 gelek diwefirê baş e. Na na baş e yanî bi xêra vî bexçî ne. Ne ev bexçe be mê bihelikin. Erê walla em mersela çikin. Apo em pirsekî ji te jî bikin. Berê te çi kar kiriye? Em bêjin berê di eyamê ciwantiya te, di rojê ciwantiya te de. Berê ji em ziraetê dişewirîn. Belê. Em zara bûn. Mentîqê de em zara bûn. Piştî zaretiya me em erdê me jî li beriyê hebû me bêr kir wela. Em me erdê xwe bi kar danî. Belê. Ya meşakilê me derket em ji wê dirê em hatin. Em hatin em tev kar bû. Û di tev kar bûye ve îsal belkî me ji 2012 de em tev kar in heta niha. Xwedê ciyan bi sewde derbas dibe yani nav ciyana dibêje bi rifahî ye. Zehmetî heye. Zehmetî heye. Berê xweştir bû yan niha? Berê we jî çi kar kiriye? Xwedê berê xweştir bû. Berê xweştir bû. Tev ki pere tune bû jî ama qîmetê pera hebû. Xweştir bû. Û qîmetê jiyanê jî hebû. Û qîmetê jiyanê jî û qîmetê cîrantiyê jî hebû. Yanî yekî karîbû ji xwe çar pez xwedî bikirana meselen cê pez hebû anaka meze dora gundan kişand dorpêç bûye çar heywan cî tune gile. Ji ber ku îsal baran tune bû şînkayî tune ye. Na me di gunda de na şeklekî am dibêjim cî pirêzer tune yanî bor berê erê dikir du mexel mexelek dibû şû mexelek Mesela pirêze bû. Ew mexelê şû heywanê alemê ji xwe lê lê diçêriyan meselen pê wexta wan derbas dibû heywanê wan xwedî dibû. Ew tişta nemayê îdî bûyî gişt hema ku bên nê gişî diçînin. Yani bi siûbet derbas dibin. Pez mez yani pez kêm. Apo ez dixwazim tu ji me re hinekî behsa berê jî bikî jiyana berê meselen taybet ji alî dawetê we ve. Dawet çawa bûn? Adet û teqalîdê dawetê kurdî berê çilo bûn? Adet û teqalîdê dawetê berê berê def û zurne bû. Wê daweta xwe çêkirina te sê roja hineka lê hineka heft roja li def û zurnê dixistin. Li vî gundî we çend roja dawet lê dixist? Xwedê yanî di ser me derbas bû belkî sê roja def û zurne şexal bû. Û hevalê jin jî paç û kiras li wan bû, kirasê wan bi erdê Çekê kurmancî xwe çekê kurmancî bû. Yanî dawetê berê xweştir bûn ji ê ana. Ê xweştir bû, na wele xweştir bû. Dawetê berê mesela piştî du roj sê roja ew def û zirne çêdibû ya pez pez erzan bû. Alimê her malek meselen Pezê wan hebû. Tu mal bê pez tune bû. Wê şeş heft pez bavête erdê wê nan çêkiraya. Yani çişkî piroz bû. Bes em diştexilîn me behsa dawetê dikir xaltîka min dibêje ê berê na nexweş bûn. Xaltîka ê berê xweştir bûn dawetiyan na? Na wele nexweş bû. Çima nexweş bûn? Nexweş bû. Çilo çûn bûka xwe te dî gilî ev çî ki eba. Eba li wan dikirin. Û ev mala merkezê davê ser çavê wan dê. Û çi heyat bû ne tu heyat bû. Yanî ana xweştir e. Ana xweştir e, ana kilîlê heyê û xwe dizebitînê, me re dixwazin wan binerin. Welle ma îca çi ye? Me re rast bêje. Ne yanî ana xweştir e. Ana pir xweş e. Û te dî ev cîhaz tînin û heflê çêdikin me dixwazin me re ma ji xwe re lê binere. Ê berê çi Te berê jî dîlan kiriye ê te xaltîkê? Berê min dîlan kiriye. Dîlana kurmancî. Dîlana kurmancî a erebî a werê te dî şêxanî. A dikavî. Erê erê min giş dikir. Bes Te giş dikir. A bes an ez nemazan. Piştî dihat vê malê te nema kir. A min ji wî ra kir nemazan. Saet xweş bi xaltîkê em kêfxweş bûn bi vê rûniştinê bi te re. Gelek Ser çavê min. Spas ji bo te jî apo. Sax be ser çavê. Merhaba ji te re. Çawa ye? Çi halê te ya de? Ser karê xwe yî? Ez diravê min qet. Ez diravê. Karin te nas dikim ya de. Navê te? Navê min Fatma. Ser çava ya de Fatma. Emrê te çi qas e ya de? Xwedê emrê min li dora 48 Emir dirêj bê. Tu ji vî gundî tu ji Tirbey? Yanî tu ji berê de li vî gundî ya tu zewicî tu hatî vir? Na zewicî mi. Tu ji kîjan gundî hatî vir? Ez ji Til Reşîd. Ji Til Reşîd. Gundê we xweş e Til Reşîd. Ha te dîtî? Çûme xweş e. Ya de tu ji çi eşîrê yî? Eşîra me em Vetûzî. Vetûzî ser çava silav ji bo we û ji bo heme eşîra we. Ya de ev çend salê te yê tu li vî gundî teqrîben? Xwedê li dor sî û teqrîben 30 sal dibe çi. Tu çi karî dikir li vir? Karê te çi? Xwedê karê me em felah bûn û erdê me tune piştî felahiyê jî anha em zarokê me ji xwe re dişixulin biyomiya necarî. Karika jî xwedî dike. Pezê we jî heye? Na xwedê pezê me tune. Karik e. Bes karik çi xweş e. Xwedîkirina wan ezaba wê heye yan tune? Lê ma ne ezabê wan can mir min bi qenînê ew xwedî kir. Te ew mezin kirin. Erê bi xwedî. Ca wan nexweşiyê mir çawa? Na wala ca wan hema welidî û mir. Bes ana tu li wan miqate yî Erê bi ne tu xwedê bala zanim. xwe di wan. Manê çi? Belê. Bes xweşik in wilo paqijin kêfa me ji wan re tê. Belê. Ya de ez pirsekî ji te bikim. Berî tu wer vî gundî te çi kar dikir? Berî tu bizewicî. Berî ez bizewicim. Hîn Til Reşîd te çi kar dikir? Xwedî me bavê min lêkirin dikir û xanî spî dikirin. Belê û te çi kar dikir? Te karê desta wan te kiriye? Û ê me jî me pembo em wexta pembo em diçûn pembo me hewaşa pembo dikirin. Piştî hewaşê em dihatin malê zivistanê betal. Wexta pûş ma pûş. Te bexçe jî danîne berê? Wala bexçe piştî hatim vê malê me da. Belkî ew jî dixwazin tiştekî bêjin. Belkî karik dixwazin tiştekî bêjin. Wala belkî jî. Belê. Ev ê wilo qoçel di serî wî de çi ne ye? Çi ji wan dibêjin? Em em ji dibên qoçel. Ne yani karê qoçel di serê wan de. Ne ne hemî karik qoçelê wan de ne? Erê hinek jî em dibên em dibên a bê qoçel û hinek em dê a bi qoçel. Keçê ma tê her kî derê. Tê bi ku der derî û nikar bi derekê der ne Erê xwe çê şikestî. Belê. Ya dê wekî din tu çi karî dikin halî gundî ji xeyna xwedî kirina Xwedî ana vay heywanê xwe xwe. Çêçika xwedî Erê. Xwedî kirina wan çawa ye xweş e. Baş e. Feyda wan jî heye ne? Erê bi Quran maîşeta me ser wan hêkê wan em ji xwe mirîşkê xwe şerjê dikin. Belê. Mirîşkê malê ne. Em mirîşkê malê ne mêvan kî me bê min xwe bi heyr em şerjê dikin. Belê. Û ji xwe xweştir e jî ji goştê ferûca wan ne wilo ye? Dilê me dibijê em dixwin. Belê. Afiyet Ji xwe be ji xwe elok ji wan. meloka xwedî dikin. Te tenûr wan jî ev tiştê wilo nekirine berê me? Va tenûr hevay heydê me ser tenûr. Ê de ka heydê me her ser tenûrê. Va me tenûrek çêkirî. De yala ka em herin. Ka em herin ser tenûra te ya. Tenûra te hêjayê me re ji 100% vidiye dê hadê. Te çawa çêkire vêya? Xwedê me ax anî. Te ji ku anî ax? Ji çemê Qereqûyê. Ê çima te ji çemê Qereqûyê çima qey axa vir çê nabe? Axa vir reş nabe. Nabe. Çeme ji xwe çêkir û Û axa Qereqûyê çawa ye qey heya dike? A çemê wê. Çemê A sor e jî ne? Na ne sor a sor. Remlê. Remlê. Çend roja tu bi vê tenûra xwe bimayî? Xwedê em destê min ji wan sivik im. Wek îro hevan çaxan qorek danî û bû adna rojê min heyayê verê xelas. Te bi dawî jî kir. Ya dê te rastî tu jê hatî û tenûra te jî pir xweş kir. Saet xweş bi ya dê. Ya bo li ber sîka vê dîwarî ji xwe sekinî bû me jî em hatin me pala xwe dayê de ji bo ku em wî nas bikin û pirsna ji wî jî bikin derbarê gundê Tirbe. Merheba ji te re ya bo. Ehlen ser çava. Çawa yê? Baş Sihet çawa ya bo? elhemdullah. Baş elhemdullah Xwedê we bistirîne. Em hêviya başiyê ji we dikin înşallah. Ya bo ez te bipirsim emrê te çi qasê ye? Hey ser 80 re ye. Ser 80 re ye. Emir dirêj bi Rebbî. Sihetekî baş ji bo te hêvî dikim tu tim ser xwe bê. Ya bo tu ji gundê Tirbeyê ji berê de tu ji vî gundî. Berê de lê. Bavê min muxtarê vî gundî bû. Bavê min erd kirî li hinda bo rasên Mihermela. Çû wir ê me ez neçûm min got ez narim ez ê li vê dera Til gund ma. Bavê te çû lê til vir ma. Em navê te jî nas bikin. Kemalê Sîno. Ser çavan. Mala Sîno hûn li vir li gundê Tirbe pir in. Em gelek in. Yanî hema hûn zarokê we ne zariya apê we ne. Em giş giş aîla kin du mal sê mal ew jî xwarzê û xal û xwarziyên mervê me ne yanî ew jî camêr e. Em ji wan hez dikin. Baş in erê wele. Ev mala Sîno bin e. Kurkund mala Sîno ye. Heremreş mala Sîno ye. Cewzad mala Sîno ye. Tal'a mala Sîno ye. Coxlî mala Sîno ye. Pênc şeş gund ev ê van dera ne mala Sîno ye. Silav ji bo malbata Sîno hemiyan. Ez dixwazim hinek agahî derbarê dîroka vî gundî ji te bigirim. Meselen gundê Tirbe kîjan salê ava bûye, çend mal li vir in, malê destpêkê yê ku hatênê, navê Tirbe ji ku hatiye, Navê Tirbe kalkê min lê kir, ev nav lê kir Tirbe kalkê min Hecî Osman. Hecî Osman. Û ew tenê ketê û bîrek hat li vir kola bîr vay hîn mewcûd e kevir danin ser bîr û zilamek hebû çûye rehmetê cîranê me bû ew her du tenê bûn. Wê çaxê tirs hebû yanî her kesî newêrîbû li gunda tenê bimana. Xelk ji çi tirsiyan? Ji diziyê ditirsiyan, ji çîka ditirsiyan. Îja nêzîkî gundê hevdu gund ava kirin. Kurkund ji bo xuya bi ji tirbe. Kurkund. Ev kurkund. Mesela Herem Reşvayî ji bo xuya bi tal al paş me yê. Yanî ji bo yanî wê çaxê hevdû biparêzin ji bo parastina hevdû wekî din tişt nebû. Ya bo hilo tu ji me dikare hinekî behsa dîroka berê bike, şerê berê çêbûne, meselen tu behsa çîrokê berê bike, ji me re gotinê we yê berê. Ê wele gotinê Jiyana we berê çawa derbas dibû? Wele jiyana me berê baş bû. Xweş bû. A xweş bû. Çima xweş bû? Biratî hebû, hezkirin hebû, cîrantî hebû. Berê bê hevdû nan nedixwarin. Berê digot cîran û êl sê cîran. Yanî cîran alî diçû tê biçûya derekê tê ba xortekî bigere bo te li mala me rakeve heyanî ez vedigerim. Yanî amintî hebû, bawerî hebû, însanetî hebû. Ya bo ez dixwazim tu ji me re çîrokekî xwe yê berê ku we behsê dikir yan we digot we bi ser zimana behsê dikir tu ji me re bêjî. Ciya me berê çira bû, çirê teneke bû, gaz tê de bû. Hema me şîv dixwar feqîrî bû, tune bû. Digot pif ve dimiradin. Îca çîrok ji hev dûr digotin. Çi digotin? Xwedê nayê bîra me ji te re. Berê nayê bîra te. Na bi Xwedê. Ebeden. Ebeden ji xortaniya min de ana tu çi ji min re bêjî bîsê din nayê bîra. Ez bîr dikim. Ha dibê neseyan jî baş e. Xwedê gotiye Allahümme qellil neseyanana ya kerîm. Gotiye yanî tiştê berê bira nê bîra te. Were me Jî got. ser xwe tabiqê. Na na. Na na yanî Qur'anê gotî ne min gotî. Dibê Allahümme qellil neseyanana ya kerîm. Berê wele çîrok mîrok ji hev dûr digotin û tişt min ji hev dûr digotin û em dixwe ber dixewir diçûn. Sibê em radû me şorbe dixwar. Nîro me meyir dixwar. Êvarî me bilxur tune bû jiyan nedixwarin. Yanî bes eman hebû. Yani hez Goştê pez wan jî Hebû, pir- pir şerjê dikir û dixwarin. Dermale hebûn, dermale çê dikirin, şerjê dikirin. Ê ê çêlek bû, ê Ji bo golik bû. zivistanî çawa dermale dihlandin? Xwedî dikirin, ceh dida wan û heywan çêlek, golik. Êk tune bû, ji xwe du mîh, mîhek du du dihiştin, êm dida wan qelew dibûn, serê zivistanî şerjê dikir. Ê berade tune bûn. Berade tune bû. Dikirin qelî. Qelî. Çawa qelî çêdikirin? Qelî yanî dixistin beroşê sîtilê, sor dikirin tev bezî wî û çîkî wî û dihiştin. Xweş bû gelo qelî? Gelkî xweş bû qelî. Îca dikirin kutil, dikirin şamborek, dikirin. Têra wê zivistanê gişî dikir? Dikir. Milet gişî yanî serê malê yek ji xwe re şerjê dikir. Ji xwe re têra aîla wî, mala wî dikir. Erê wele xweş bû berê. Û niha çawa ye? Niha jî ne xweş e? Xweş e wele înşallah bi xêr. Bi xêra hevala em stirîn em em spasiya wan dikin wele. Em stiradin em divê hema ya Rebî em jî ji xanîkê xwe dernekevin. Tu hej xerîbiyê dike yan na? He? Tê aciz e xerîbî. Xerîbî nexweş. Te'l e. Te'l. Me anha ji xaniyê xwe derkeve xaniyê xwe. Belê. Ez ê herim çadira kevim ya ez ê her li ber dîwara bim ez ê mala xwe gişî bêjim. Axa mero ji her tiştî xweş e. Axa mere giran e yanî gelkî buha ye. Mere dev ji axa xwe berd û dev ji mala xwe berd gelkî zehmet. Saet xweş be yabo. Alan ser çavê me alan ser çava hatine. Temaşevan û bînerê Dirbêsiyê FM me li vir îro gera xwe li nava gundê Tirbe bi dawî kir. Ji xwe gundê Tirbe derdora 30 malî lê hene li gorî ku gelê gund xelkê gund em agahdar kirin. Eşîreya Saroxana lê jiyan dikin. Rastî malbatin pir hêja û delal li vî gundî ne. Mîna hemû gundê me yê dinê ku em serdana wan dikin. Rihekî xweş li cem wan heye. Em jî pir kêfxweş bûn bi xelekaya îro. Kesê ku em bêjin stran me wal gotin, kesê ku ji me re li tembûrê xistin, kesê ku civata wan gotinê wan ê pir şêrîn guhê me jî pê xweş kirin û em agahdar kirin. Vê kêliyê min ha xatirê xwe ji we bixwazin bi bernama gundê me vê xelekê. Lê hûn bixwazin wekî her car em serdana gundê we bikin navê gundê xwe di riya komontekê lê ser rûpela Dirbê CFM bişînin û vê kêliyê bi xatirê we hemiyan.